Navekî îslamî li xwe kirin ku xelkê li dor xwe bicivînin û şerekî mezhebî mabênî Sunne û Şîa de rû bidin. Di wê demê de ev 2050 wa çêbû. DAIŞ ew navê xwe lê kirin Rêxistina Dewleta Iraqa Îslamî. Bi wê kar kirin. Heta ku biryara hikûmeta Iraqê derket ew esker û serbaz û ew ê ku Be'sî ji leşkerê Iraqê dest jê berdanî kanin vegerin nav leşkerê Iraqê ew ê ku destê xwe di xûnê Iraqiya de nebûyî. Îca evana vegerîn dîsa bi rêxistin vegerîn. Vegerîn bi pîlan, bi rêxistin, bi destek ji xwe Îran û rejîmê Îranê û Sûrî destek da wan ku li li Iraqê tevlihevî çêbikin. Ji ber di bawerî Sûrî û Îranê de eger hêmenî û rehetî di Iraqê de çêbibe.